Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotarek bi boneya salvegera çilî ya koça dawiya Nemir Mula Mistefa Barzanî di rojnameya Kurdistan de belav kiriye. Di destpêka gotara xwe de Emar Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye dibêje, Netewên şaristanî û pêşketî di jiyana xwe de bi şop û bandor û rola kesên ku şûnekê bi bandor li pey xwe dihêlin, ji netewên din ciyawaztir û balkêştir dibin û nifşên din li ser şopên ku nifşên berê hêştine mezin dibin û vedijin. Gelê Kurd di çarçoveya xwe ya şaristanî de êdî li ser asta cîhanî bi kesayatiyekê wek istorekê cihê xwe girtiye navdar bûye ku ew kesayatî li ser hemû ast û qonaxan qedirgiran û bilind bûye. Ew kesayetî ku ji Kurdistaniyan re çire û roniya rûyê wan vegerand. Ew jî rêber û pêşengê nemir di bîr û baweriya Kurdan û ya cîhanê de Mula Mistefa Barzanî ye. Koçerî her wiha bal kişand ser ku Barzaniyê nemir ji ber prensîp û rewişt û sincên wî yên berz û bilind di dûrxistina gihandina êş û azaran ji dîl û exsîran re, her wiha kuştina jin û zarokan û negihandina ziyan ji bo tu kesî û bi tenê li xwegirtina berevaniyê di ber gelê xwe yê Kurd û rakirina sitem li ser wan û naskirina wî bi lehengî û qehremanî, ew rewişt û prensîb û lehengiya wî hişt ku têkeve dilê dijminên xwe beriya dost û hevalan. Û rewişta wî ya bilind û sincên wî, tu kes di şer û cengan de pê pabend nabin, lê belê Barzaniyê nemir di wijdana gelê xwe de qedirgiraniya mêr û piyawan vêxist ku jiyana xwe ji bo serkeftina gelê xwe terxan kiribû. Û çiya ji xwe û hêzên xwe re yên pêşmerge re kir heval û destan li dijî sitemkaran li Êranê û Iraqê nivîsand û tomar kirin. Endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê amaje di gotara xwe de pê dike ku herdem Barzaniyê nemir bi rewişt û prensîpên xwe pabend bû û hişt ku bibe istorek û tiştên di kesayetiya Barzaniyê nemir de têne dîtin di tu kesî din de nayên dîtin û êdî bû wek simbil û mînak ji gelê xwe re, herwiha ji netewên sitemdar yên xebata xwe ji bo azadî û wekhevî û dadweriyê dikin. Navborî di gotara xwe de xuya kiriye ji ber ku Barzanî bûye çirayek di rêya wî re Kurd têne naskirin û her demekê ji beyanekî re navê Kurdan rêgir be bi navê Barzaniyê nemir têne naskirin û her tiştek li ser Kurdan û rêberê wan ne xuya û zelal be di rêya wî re eşkere dibe û zelal dibe ku Barzaniyê nemir hilkirê şoreşên rêzgarîxwazan e û qedirgiranî da gelê xwe. Û bi navkirina Barzaniyê nemir bi van navan li ser kesayetiya Barzanî ya mirovatî û cengî giraniya wî zêde dike ku heta dijmin rêzê jê re digirin. Di dawiya gotara xwe de Neqîbê Sandîkayê Rojnamevanên Kurdistan Sûriye û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Omer Koçerî dibêje ku gelê Kurd di her cihekî de ji bîranîna koça dawiya nemir Mula Mistefa Barzanî kir bûne û helkeftek da ku soz û peymana xwe li ser rêbaza Barzanî, rêbaza Tûrîn û Resen û Pêrûz nû bikin. Ku di her cihekî de bîranîna nemir Barzanî dibe daxwazek ji bo lixwegirtina prensîbên Barzaniyê nemir. Ji her kurdekî re û kar û xebat li ser wê yekê da ku di rojeke nîzîk de di welatekî de li jêr navê Kurdistan bijîn û tê de bi mafê xwe ya mirovatî şad bibin û kar li ser rê û tekoşîna rast cihê xwe bigirin.